Nefikirin ku ez hatime şerîetê hilînim yanî pêxembera. Ez nehatime ku cih rakim, ez hatime wan bi cih bînim. A min ez ji we re dibêjim. Bi rastî ez ji we re dibêjim, beriya ku erd û ezman bibihurê, herfek an nuqteyek biçûk ji şerîetê winda nabe. Heta ku her tişt bê cih. We bihîstiye ku hatiye gotin çav bi çav, dinan bi dinan. Dîtina we çawa ye? Bikujin, bikujin! Lê belê ez ji we re dibêjim, li ber yê xerab ranebin. Eger yek sîlekê li argûşka te ya rastî xe, ya din jî bid ber. Û eger yek bixwazê te bidê dadgehê û kirasê te jî ji te bistînê, ebayê xwe jî bi destê wî berde. Eger yek bi zorê te kîlometrekê revê bibe, bi wî re du kîlometre here. Bi dawî yê ku ji te dixwazê rûyê xwe yê ku ji te dixwazê nezîvire. We bihîstiye ku hatiye gotin ji cîranên xwe hez bike. Ji dijminê xwe nifret bike. Lê ez ji we re dibêjim, ji dijminên xwe hez bikin û ji bo yên ku tengahiyê didin we dua bikin. Da ku hûn bibin zarokê Bavê xwe yê li ezmanan. Çimkî ew tava xwe hem li ser xeraban û hem jî li ser qencan dertînê û barana xwe li ser rast û nerastan dibarîne. Eger hûn jî ji wan hez bikin yê gun ji we hez dikin, ma wê xelata we çi bê? Ma bacger jî wiha nakin? Û eger hûn bi tenê silavê bidin birayê xwe, ma hûn ji yê din zêdetir çi dikin? Ma pûtperest jî Wiha nakin. Loma bêkêmahî bin çawa bavê we yê li ezmanan bêkêmahî ye.